Temaşevanên ji em dengê Botan Bakurê Botanê Kurdistana Rengîn gundê Miştê girêdayê Kerboran bajarê Mêrdînê ne em. Çend nêrînên birayên xwe em ê vî gundê Miştê bistînî ez baş dizanim bernameyekî xweş û dilê hewe bi kerem kin em hev re nêva gund bigerên temaşevanên hêja û delal çi heye û çi nîne. Mama tu çawa nî? Tu baş î? Baş im canê te sax bê, tu her hebî. Me hûn dîtê em gelî keyfxweş bî. Em jî zehf hatina we keyfxweş bûn. Keyfa me zehf hat ku hatin. Tu her hebî. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Mehmûd a. Paş navê min Qeya ye. Ez li gundê Miştê me, girêdayê Kerboran e. Û em li vê dê dijîn, jiyana me li vê dê derbas dibe. Û heywan meywan van oraş miş dibin, pez xweyî dikin, dewar xweyî dikin. Û berê jî ev der xira bû. Sala 1992 xirabî ne? Siya de. Sala 1992, 93, 3800 gundên Kurdistanê xirabîn hingê. Eynen wilo ê me jî xira bû, gund xira kirin, şewitandin. Em koçber bûn, em çûn bajarê Antalya. Çend sala em li wir şixulîn, devera me nebû, nexweş bû, zor bû, welatê xelkê. Şam şekir e, welat şirîntir e. Eynen wisa ye, welatê xelkê nabê mihov. Axa mihov, gava bênavê tê mihov, kezeba mihov tirihê. Û wekî tu dibînê jî va çiya, va tehta em bi welatê xelkê degî jî nakin. Hema gelê xweş e. Ê wela erê wela xweş e ku ne xweş ba ne zaten em ne zîvrîn lê xweş bû heta em zîvrîn. Çiyayên hewe de darên gewberê hene, kewzan hene, çi dar team te bibê hene. Darê kizwana hene, berû hene, hema tu bêjê çi dar tê de hene. Belê. Vê de jî cih ew e, tam cihê bizina ye maşallah. Erê em bizina xweyî dikin, bizinê me heye û li vê de em vî şeklî jiyana xwe derbas dikin. Ev hinekî ev Ulusu Barajî kete bin avê, araziyê me zehf kete bin avê, em wê bi çekî mexdûr bûn. Bawer bike barajên Kurdistanê de hemî çi çêbîn, Yên Quleban, yên Elkê, yê Ilisu Berajiya Basa, ya Hesenkeyfê ji xwesarê zêdetir menfîet nede tu kesê, xwezayê xira dibe, temaşevanê hêja hevalê Qemercî hey ne bi zehmet tu vê avê vê gola avê ev ya Ilisu Berajiya Basa e hûn dibînî çiqa ev gundehe talan kiriye û xira kiriye. Ne we birayê Mehmûd. Ev der ev qismê av ku didibînê kompîle baxçe bûn. Tiştekî ku tê de nebane te bi gota tê de nîne nebû. Her tirlû zebze meyveye tişmîş dibû. Me birinc diçand, me kuncî diçanda, fasolî diçand, me sezonekî dikire cih genim, tirî zehf bû, erik hebûn, ev hilû tirşkan dibêjin awa. Xox bûn. Yanî dibêje çi tiştî tê zebze meyve tê de hebû di vî nav vî baxçê me de. Wekî ku tu dibînê wa ketiye bin avê û saj de ev çiyayê rût maye ew jî em çend heb bizin tê de xweyî dikin ew. Hûn nika bi çi wî milê avê jî ji ber avê. Û em nikarin herin îlîşkiya me ji wî alî jî kesmîş bûye. Riya me qut bûye em nikarin herin. Heta hûn biçî wê de jî qeder e, heta hûn biçî. Em nikarin herin, ne mimkun e. Ne ji nav sinirê me derkevê em herin bikevine sinirê gundkî dî de heta em bizîvirin hene bî qarşiyê wî. Hemî ji destê he derket. Hemî ji destê me derket û wekî. Pekî pirgê ji pazê he re çênakin wê de heta holê biçin wî milê û bê îmkan nînin yanî hewe got û hewe negot ji xwe naçêkin. Ez zanim naçêkî zaten. Me zehf xwest. Me dîlekçe mîlekçe îsede me zehf xwest jî dibê ne mimkun e ku çêbê mesrefa wî heye. Gelê rehet e jî ha. Bareke 50 metre wan tê hewan tê tenê. Ancix e, ancix, ancix. Îsal ji bo ku zehf şilî hat av hinekî zêde bilind bûwa. Naxwe wekî dî zehf nimiz bû. Ew ê jî hemî raz in nayên çandin. Hêdî hûn îlîşkî heve pî Kesmiş bîye nêr dê hûn nikarî biçûye dê. Ew rast jî nayêne çandin em nikarin biçênin wa. Em nikan derbas bin hene nav wa. Gemî nîne û tiştek nîne ma vê çawa ne. Gundê hewe jî gelek xweş e lê min xwe bin talan kirine. Ê wela hate talankirin ma em çawa bikin. Tu her hebî tu gelek sax birayê me. Zulum li me bû. Nayê ji bîrkirin jî ev zulum. Gelê sax bî rasta were de bila tu sax bî em spasiya te dikî ev pêşwaziya te îro dayî me tu her hebî birayê Mehmîd tu gelê gelê sax bî. Ser çave hatî ez jî gelekî keyfxweş bûm ji bo hatina we û hebûna we. Sax bî spas. Belê mêvanê hêjî hêjî em ê nêva gund bigerê gelo çi heye û çi nîne û çendî pirs em ê ji mêvanên Em bibînî, gundiyên em bibînî em ê şo bikî, mêvanên hêja û delal, em ê va teht û berada biçî vê cem nekevîn va da jî. Tişta aliya min kişand, mêvanên hêja û delal, en pêtir ez hiş berxka û kora dike. Vê jî ez ê hev binêv kora û berxka da. Bira tu çawa nî? Baş im elhamdulillah Xwedê ji te razî bî rehmet lê bavê te. Navê te bi xêr? Navê min Esker e wekî dî Salih e lê tu kes nabêjim Salih. Belê. Ema bijî Salih. Birayê Salih e jî û navê wê Esker e jî. Belê. Tu her hebî. Gundê hewe jiyana we ser çi ge? Jiyana me ser her tiştê wile gundê me xirab bû. Ti tema me nema. Ha ew ava te bînî me birinc çand, fasolî, kuncî, armût, şiftelî tişta dinya de heyî yê me hebû. Wez mezinê pênc bira me li vê dê. Em pênc bira ne. Û dîma baz dam çûn Antalya ew hatin ez ma me li wê dê. Zarokê min wir bû min nikayê bû li vê dê. Hatî zarokê min baş bûn elhemdulillah. Wir jî halê min Allah şoş kir. Xweş e xanîkê me heye. Û min ez hatim goya ba me çin xaniyê xwe çêkin. Ez hatima xênî çêkim ew jî li hêviya me ne heta werin xênî çêkin. Wey tu her hebî îşila bibi nasîb. Em tev de her hebin Rabbî. Çi gundên Kurdistanê de xerabî hemî kes bên ser axa xwe, welatê xwe, ser axa bab û kalê xwe jiyan bike. Keşke erê wallah rehmet lê bavê te. Ser çavê me hatin jû. Bawer bike tu çend sal maye Antalya? Sû du sala mane li dê. Sû heta sû çar sala. Sû çar salê Antalya tu mayî xewn xewnên şêva te wê dê nedîte çi xewnên şêva te te wê dê dîte. Ev deh roja me vir ez bah da deh roja nadima sed salê wê dê. Ya welat şîn te şam şîn te. Erê wellahî billehî tillê. Eh deka bê nehmeta xweş e. Gelek xweş e. Wellahî. Bica birayên me mêvanên hêja. Em zehf keyfa me ji te re tê. Em dewamî li te dihesîn. Rehmet lê bavê te xweş. İnşallah Kurdistanê de ew 3800 gundên hatî xirakirin ava bibe. Rojên xweş, rojên geş, rojên azad em hemî tewên Kurdistanê de bibînin. Xwedê ji te razî bê rehmet lê be. Ev xebera te çiqas xweş bû. Ya hûn herin. Dema gundên xirabiyet bîne dema ez xemgîn dibim. Em digirîn. Em digirîn. A wallah. Ne gundê min jî. Hemî gund e. Kû dê be. Kû dê be. Kurdistan kû der be belê. Ha vêga îro min hûn dîtin keyfa em wilo em em xweş bûn. Em nizane bi tirkî. Kurmancî welatê me ye, şîrînê me, axa me, namûsa me ye. Belê. Bijo gundên hewayê nîzîngî vî gundê. Belê. Tê biko novên wan ji me re bijî gundên nîzîk. Zêwik heye, çêlik heye, em baliyê çêlikê Hesenê. Ema zêwik ne baliyê çêlik e. Ew gund e ser wê. Germero li wê heye baliyê Kercosê ha. Û li vir Dînêr Helbîçe heye ha. Ew nê ser me ne rê me kewan. Bêrkevan heye başûr de ye. Her dex heye. Berê Zêwê heye. Gundkê Seyid Hacî heye. Gêra Cehfer heye. Ûlo li Guhêr heye. Hemû der e. Navê vî çiyayê çi ye? Em dê çiyayê Wiyalî. Çiyayê Wiyalî. Bes navê wî çiyayê Wiyalî ye? A belê. Bapîrê me hewt dê çiyayê. Ev ê he çiyayê me va ma ve daxê. Belê. Tu her hebî em keyfxweş bî dîtin û hatina te Antalya îşla hemî cê çûyîn bajarên xerîbiya yên metropola yên Ewropa îşla hemî bên ser axa bab û kalê xwe. Mizgîniya te ya xêrê bê û dengê te li dinê bê û em zehf ji we memnûn te şukir dikin. Tu her hebî bimînî xêrê xwe. Xwedê ji te razî bê ya rehmet be te. Mêvanên hêja em ên ho biçîne usta. Rastî min xanî çêkir min gelek qehre usta xwar. Ustayê bi got ez ê pênc roj dî bê. 25 rojan nehata. Ostayê me bigota dê wê hûlê çêke, wey xwe çêke. Ostayên vî zemanê çawa dilê we dixwaze welê îş dike. Tu kes ji xwe yê xênî nake. Dibêje em ev ostayê he ez ê qehra min ji xaniya osta xwe ez ê hemîşka qehra vî garîbanê belengazê here ez ê. Birayê min ka were. Xwe bi ji te re. Ser sera ser çavan. Mêvan ez ê hûlê bibim manzarayê jî ez ê nişe hevkê temaşevanên hêja. Hûlê manzarayê de eh hûlê xweş. Vî xaniyê holê xweş, xaniyê birayê Salih e û navê wê hem Salih e hem Esker e. Hevalê Qemercî haş xwe hebe va doda nekeve vê ca. Wey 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 balkona birayê Salih qese bi navê Xwedê ke temaşevanên hêja û delal. Ev xwezaya he, ev hewayên darên gewberî û kewzan, ev xwezaya sipehetayî û delal vê meha gulan û nîsanê 500,000 car ji Qonya Altı Sahiliya Antalya xweştir e. Vê de cinet e û wê de qet nexweş e. Vêca ez derdê birayê xwe wista nebînim. Eve xênî jî çêdike. Çi miletê vî gundê heyî bila usta jî vehoze, bila hîç usta ji gund neçûyî, bila xaniya dewam ke. Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji te razî be rehmet lê bavê te. Xêr hatin ser. Navê te bi xêr. Navê min Luqman e. Wey Luqman, wey Luqman xwe ko bigir Luqum e. Wey lê min dilê wî xweyî selamê can. Ve çend sal e te usta? Wala 22 sal, 25 sal jî hene. Maşallah, te emrê xwe xilas kiriye ustayê re, ne were? Ê wilo, aya tiştek bê bedel çênabe. Dibê tu bedelê bidê heta tu bielmê tiştekî. Xwedê Teala heylê te xweş kî wey birayên me yên şirnexî xwişkê me yên şirnexî gotê Xwedê heylê te xweş kî tu her hebî. Malê ava rehmet li bavê te. Mirovên hêja ez gel hiş kargo berxko dikim. Ji da mor gunda digerê me hên biharê mo va kargên he dibîni xulî spehî û delal mixabin rê û rêbarê wa Barajê girtiye, Xwedê Teala ne ewne çê we bi, yê riya va heywanên holê va pasgên, kargên spehî û delal rê û rê bi we girtî. Eh hewqo şirîn e. Mama tu çawa nî? Tu baş î? Baş e, rind e. Birincî ye elhemdê Xwedê. Navê te bi xêr? Navê min Hecî Elî ye. Birayê Hacî Elî roja te çawa dibûre, xweş, nexweş? Xweş e, xweş e. Înşallah her dem xweş be. Jiyana gundê hewe ser çi ye? Tu ji me re behsa gundê xwe bikî. Wala ya wilo ez welê dûvdirêj nikan çêkim biştexlim. Bila Mehmûd jor re bêje mesela gunda. Ne we ye? A. Ma ne Mehmûd got feqîr. Ê got ew ew. Ne dibe em ji te seh bikî. Ê wala. Got zanayê me, berpirsiyarê me yê gund. Got En pêtir bîrokrasî û zana û pratîk got Hacî Elî ye. Na wala Elî tiştekî nî. Ne we ye? Ha wala neyzanî. Ev çend sal e tu vî gundê de jiyan dikî? Pîşiya niho 40 sal a. Jiyana gundê hewe ser çi bî? Ser ewro heywan meywan hebû. Ne we ye? Hingê xweş bî ya niho xweş bî? Xweşka bi hingî ne vêga. Ne we ye? Hingî xweş bû. Her dem mor salên xwe, rojên xwe, mehên borî re mo diqehire ne we ye? Ya kevin çû. Xweşiya kevin çû. Behsa berê tu ji me re bikî, hewe çawa jiyan dikir û hewe çi dikir û. Heyvên bûn, me cot dikir û filan dikir. Aha wê ve bûn. Cotê hewe hemî pî ga bû, pî hêstir a. Ga bûn, ga bûn. Tekator nedişixulîn, ga bû. Ew avî tu dibînî hemî midreb bûn, dehl bûn, birinc bûn, kuncî bûn. Me çand ew ji avê de ye ew jî çû. Lê ne dikare bijî ne çi û şekî bî hewe nakiriye. Hemî çi gund û xwe di hewe. Wala her tişt me te me ji malê bû. Hemî ji malê bû. A nê kiryarê tiştê kiryariyê me nekirin tişt. Ne we ye. Ne wala me nedikirin. Hemî ji malê bû. Hemî ji mal û xwe. A wala. Tu her hebî. Amîn. Tu gel sax bî. Îro rojên hewe ça dibore, îro binda. Bi roja ye. Hûn çend vî gundê de jiyan dikî? Em heşt malîn, heşt malîn, neh mal tu duya rê de ne baş. Heywan e. Bes paza xwe yekî ne? O paza ma tiştekî dî nîne, ma midreb nîne, dehl nîn, tiştek nîne, av nîne. Debra tu sax bî. Ha vêga em diçe me pîvaz çandin dîsa avê de ye ma ne di bin avê de çû. Hem hûn çi diçînî dibînin bin avê ve. Me di bin avê de. Belê belê. Ov her ji kû dê tê vê dê? Ov ji germavê tê. Ji germavê tê. Bila Xwedê silametiyê bide te. Tu gelê sax bî û xatirê te. Oxir bê ser çava bi xêr û silamet hatê. Sax bê spasê te ki hecî. Bê ji we razî bê. Xwedê ji te razî. Sax bê spas. Xwişka min navê te bi xêr? Navê min Fatma ye. Xwişka Fatma Tu ji xwe vî gundê an tu ji gundê dê hatî vê dê? Na wela ne ji vî gundî me, mala bavê mala Antalya ne we ji hatime vê dê. Pekî gundê hewe kî ji gund bî? Gundê me Dazwanê binya Kercosê re. Dazwanê. Gundê hewe niho ava ye an ne ava ye? Wela du mal tenê tê de ne. Du mal tenê tê de. Xwezî gundên Kurdistanê hemî çi mal jî tê de bûya lê bila ava bûya. Ha wellah gundê wareyekî ji her derê xweştir e, gundeyekî xweş in a. Îca vê de jî jiyanê hewe ser çi ye, hûn çi kar û barê dikin? Çi bikin em heywana xwedî dikin. Erê em heywana xwedî dikin şîr panîr û em difiroşin tiştek. Bes paza yanî. Eh paz heye mêşin hene bizin hene. Îca şivanên te xwe hene an yên malê xwe? Pazê dorê ya. Pazê dorê ya. Çend roja rojê dor dihî te? Ji du meha re carekî dî çar deh roj dora me ne. Nexwe qeder dikeve erê de. Erê. Çend bizinê dayika me hene? Bizinê me wela heft bizin in û seh mêşin e. Belê. Mêvanên hêja heft bizinên mo jî hebe Kurdistanê de mo jiyana xwe dike. Hewce nake wa balqonên bajarên metropola wî hewayê nexweş wa bajarê welî Wa dûmana wa fabrîka ne ji xwe mû sifto dibi mû xwe diçin. Ê wala wilo ye jî lê em jî bên va gunda de adiz dibin. Bawer bike heçî te temaşe bike yê bijî xwezî ji xêrê xwe de re em şûna xwişka Fatma biya em çiyayên Kurdistanê azad biya em ne va bajarên xerîbî û metropol û bajarên Ewropa biya. Te ev wilo dibêjin lê em jî dibê gund. Na na vê de xweştir e. He wala em jî wilo. Heqeten vê de xweştir e. Erê. Xwişka min maşala şikefta te jî gelek xweş e. Mevanên hêja nîzîngî 60 heftî metro tê heye mazî binya wê şikeft û holê Xwedê Teala çêkirî ne hewce dilo bike ne filan yanî xwezayî cide vê dê mevanên hêja û delal pazên xwe sewêlê xwe tê de xweyî dikin ne xweş. Em pazê xwe tê de ê me heywanê xwe dixine wir em paz jî li vir xwedî dikin. Ne dilo dike û ne çiqo baran bê pirsgirêk nîne. Elhamdulillah îsal gelek baran hat. Erê baran hat îsal hat lê zaf dilop nekirin şikeftê me. Ne şikeftê te xweş in. Mevanên hêja û delal. Ev jî hûlêk kulindê avê ye. Mevanên hêja û delal. Ev kulindê avê mohlê vê dera vedike û dema mo tejî av dike. Va çiyayên Kurdistanê de dema mo digere temaşevanên hêja û delal ava vê kulindê he gelek xweş bî. Ne xweş e? Ava wê xweş e. Tu her hebî û tu her dem xêr û xweşî de bî û xatirê te. Jî ser çava hatin, kêfa me zehf hat hûn hatin ser çava re hatin. Sax bî spas her hebî. Bira çawan î tu baş î? Gelek spas, hûn here bin, hûn careke dî bi xêrat in. Sax bî. Navê te bi xêr dixwe bidî nasî? Navê min Murad paşnavê min Bêrim, ez jî Şikerboran im. 2014 heta 2016 min karê çapemeniyê kir. Vê gec ez wênekeş im. Ez li xweza digerim. Yanî tu şivanê va çêl û çiyayên Kurdistanê nî? Erê wala em şivanê wê ne. Erê wala. Tu gel sax bî, dest û dilê te sax be, tu her hebî mamoste. Hûn jî her hebin, careke dibêjim ji bo. Dereke weke Kerboran xweza û dîrokayî û ji bo hûn hatin va de bidine naskirin, temaşekirin. Em jî keyfxweş bûn. Îro em naxwazin bajarê me, xwezaya me bêxwedî bê. Rast e erê dijmin dewlet piçekî em êşanda, barî bile em hej xweza xwe û hej welatê xwe û hej axa xwe hebin. Çimku dereke ku em herin nîne. Çawa me çavê xwe li vê dê vekiriya, em dixwazin çavê xwe li vê dê jî bimrin. Ema vê de jî gelek xweş in gundên vada, xwezaya vada, avên vada yanî gundên Kerboran gelek gelek xweş in. Rast e yanî îro em dimêzênin rexê çapemeniya sosyal medya de dibêjin mesela îro em dimêzên artiq tûr ava dibin. Yanî îro rexê rojhilat wa de tên bi tûra tên mesela li Mêrdînê bê, li Kerboran bê, li gundê Kerboran bin. Ez dênê xwe dimê de ev 4-5 sal in mesela rexê xwezayî ve saf tûr ava dibin. Yanî rexêk ve islam kêfxweş dibin yanî îro insana xerîb werin vê dê nas bikin ne weke tişta ku dewlet dibêje ne weke wê ya yanî heqeten derna mesela dibêjine me re cehenem deresiye helbekî na vê cenet e. Xweza me heqeten cenet e. Her dem tîne ziman ev jî cenet deresiye ev jî cehenem deresiye. Ne erê nav cehenem e lê dil cenet e. Erê wela. Bro tu çawa nî tu baş î? Merhaba şira xêratî çav. Xwedê quwetê bide te. Ser çavan ser çavan. Navê te bi xêr. Navê min Yücel e. Bro Yücel roja te çawa dibû xweş nexweş? Wela roja me xweş bê nexweş bê heyvanciliq a tarim a. Dengê berxko tê yê koro tê. Bawer bike ez gelê dengê hiş berxko korgo dikim. Ê wila ser çavan. Heyvan bereket e yanî heyvan heyvanê Xwedê ne bereket in zaten berekete male ye. Wisa roja te bes pas va dibore ne waya? Yanî dora pêz e dora çêleke ye tarim e mesela heyvanciliq e hal û derbas bi yanî. Belê. Xwedê quwetê bide. Bide tu bizina xwe yekî çêlek in mih in. Hem dewar in hem jî paz e yanî pazê reş erê. Hem dewar hem paz in. Erê. Tu wey dê hûn çi diçînî ji xwe re vê dê hûn bacana, xiyara, bîbera hûn diçînî? Yanî beriya hingî av bara çi nebûyî va? Belê. Yeşilîga me zehf bû yanî sebze meyveyê me zehf bûn. Gava ku kete bin avê de çêk me li vê dê nema zatin. Ha. Dehlê nemane yanî. Na çêk nema. Na va hûn dibînî zatin ava baraj. Hûn nikarî wey dê ji va de biçînî filan hûn. Bila anî ma çandiya. Jûr hene. Fistaq û meyw ma çandiya. De bila destê hesa bi ji fisteqa çêtir ji mêwa çêndir yanî ji çandinê çêtir tu tişt nîne. Wila rast e xebera te ye. Eynî wisa ye. Hema hemû biçînî hema her çandin baş e. Yanî wila wisa ye. Belê rast e. De bila Xwedê quwetê bide. Em ê ela ebestî te ez ê bi vale bike. Mêvanên hêja bi ca ji xwe kov bigire vê. Xilas, xilas, go xilas. Temîz bû, temîz bû, xilas, xilas. Mêvanên hêja holê ev jî vê gundê he şikeft in. Govên vê dê hemî şikeft in. Şikeftên wa ne dilûb dike, ne baran lê diçe. Xwezayî ye ya Rebê banî tam cihê peza û cihê xweyîkirina sewêl û miha û bizina ye. Yanî Xwedê Teala şewera zaten çêkiriye. Çêkiriye e. Nema çêkiriye. Nema ye. Çend paz çi vê şikeftê de en hinde? Yanî nêzîkê 120 paz çê hundirû. Belê. 120 paz. Ne hewcê çadirê ye, ne hewcê gova ye, ne hewcê filan e. Xwedê Teala bereketê bide û xatirê te û tu bimînî xêr û xweşiyê. Oxir bê ser sere hûn ser çava hatin înşellah. Spasê te tê tu her. Em jî spas. Mêvan hêja çi bizanî wê bîjê kerem ke. Ma destê we şikestine û çepkekî naxin. Hîne gotî li çav. Eve saet em hêvî dikî bîjin. Em. Keçka min sebînî pir bi nav bû denge Dilê min ketiye ser serê me cenge. Keçka min sebînî haya te ji te hebe Tişt tişt bi lar were wele tu sebebî. Tu her hebî Muxtar. Deng û dilê te sax be. Keçka min sebînî haya te ji te hebe Tiştik ji Muxtar were wele tu sebebî. Her hebî Muxtar her hebî. Keçka min sebînî pir bi nav û denge Dilê min ketiye ser serê me cenge Keçka min sebînî pir bi nav û denge Dilê min ketiye ser serê me cenge. Bes e. Tu her hebî. Ko çapê jî çapê alkışkê bidin te. Vallahi ev xwe destoş min re bikutin ez jî xwe jê bi bi deng bêj. Tu her hebî deng û dilê te sax. Welê tu xêr hatî û gurzgiyê çil wê gew berê re xwe bi ji te re. Ji te razî be rehmet dê û bavê te. Tu baş î ka bide min ez ê hilgire. Na na na. Ez ê hilgire çêtir e deqene tu newestê. Ê de baş e baş e. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş e elhamdulillah birincî ma. Tu her hebî navê te bi xêr? Ezîz. Ezîz. Belê. Temaşevanê hêja ev Siûdiya Rebê baniye. Roja Xwedê dayê Ezîz e. Mosîncê Evdan e. Wê tu her hebî zelamê camê û baş. Xwedê ji te razî be rehmet dê bavê te. Vêca birayê Ezîz tu ji kî va tê holî? Em çax hespê xwe tewland. Hespê boz bî, sor bî? Î sor e. Sor e. A. Birayê Ezîz siwarê hespê sor e. Kurdistana rengî de vê meha gulan û nîsanê digerê. Keyf keyfa wî ye. Gurzgiyê çilwê gewberê jî Dema min dît birayê min Hacî Îsa heye, Hacî Îsayê Merxul ew jî spêrtî ye, her dem dibêje dera dinyayê de xweş ez hijî bike, darê gewberî hebe ez hij wê dê dike. Dibêje darê gewberî ye û beriyê wî jî gelê xweş in. A, berû xweş in. Her hebî, tu gelê sax bî. Bêje roja te çawa dibû, xweş, nexweş? Baş e, birincî ya. Alo, a. Wey tu her hebî. Tu pas jî xweyê çon tu xweyê nokî? E? Tu pazî xweyê dikî pas, bizin o. No, bizin em nînin. Nînin. A, di do tenê hene. Di do tenê hene. Hemo yek jî hebe bes e. Na la di do hene. A. Birin hêjo. Du bizinê mû jî hebe, Kurdistanê do mû jiyan dike û jiyan welê xweş û azad. Tu her hebî te bi biş bizinê xwe ro. A, ez ê meş kar, kar o. Gor, gor o. A. Gurzgiyê te jî keçiko ye sê ton e. A ne bes e, xilas jî nakin. A ne do tenê ne. Wey lê me dilê wî xwe yê birayê ezîz. Wey tu her hebî zelamê camêr û baş. Razî be rehmet dê bavê te. Belê temaşevanê hêja û delal em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê Kurdistana rengîn gundê Miştê girêdayê bajarê dewlemend û pîroz Kerboran û bajarê Mêrdînê. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Wallah canê we sax bê, Xwedê ji we razî bê, hûn ser çava hatin. Sax bê, navê te bi xêr? Navê min Berfê ye. Xwişka Berfê tu çawa nî, tu baş î şila? Wallah canê we sax bê, hema ku hûn baş bin, em baş in, rehmel dê bavê. Wallahî me hûn dîtî em hî baştir bî, em hî keyfxweştir bî. Xwedê ji we razî bê, rehmel dê bavê we, hûn her hebin. Roja heve çawa dimeşê, xweş, nexweş? Wallah elhemdullah xweş diçê. Gundê me xweş e, bêhna me em lê derkevê. Tu her hebî, hûn gel sax bî. Pezên te hene, tu xweyê dikî? Wala pezê me heye, çêlekê me hene, em panîr çêdikin, em. Hûn jî wey min tam gundî ne. Ha, em tam gundî ne, em di din de mezin bûne. Ey wala tu her hebî. Ê bawer bike vê bihara holê xweş, pezê xwe, sewêlê xwe hemû xweyî bike, va gundên Kurdistanê de Yanî xweşiya ji wê xweşiyê tu tişt nîne xweş. Na wallah xweş in. Cihê min ho memlaketê min ho herê kû dê memlaketê min ho xweş in. Belê rast e. Gund bajarê xelkê nabe bajarê min ho. Tu ji kî gundê vê de bî tu xwe. Ez di vir de bûm mezin bûma li vir de evlemîş bûma. Tu. Vê de zewicî. Ev kuramê xwe min re zewicî ma. Sadca ser xêrê bi xwişka min. Razî bê rehmel dê barê te. Tu gelê sax bî spas te kir tu gelê sax bî. Barê te. Sax bî. Navê te bi xêr xwişka. Sadiye. Xwişka Sadiye tu çawa nî tu baş î? Wala baş im ser çava hatê. Roja we çawa dibore? Roja me xweş diçe em gund in em heywan ava û raşmîş bin çêlekê me hene heywanê me heye em di vir re mezin em Em vê dewka xwe jiyana xwe dikin. Herî mezin way hewa ye û rehmet dê bo vê hewa. Hûn va gundên hûlê xweş û dewlemend û pîroz hûn pî xwedan û pî kes nahêlê hûn gundê xwe dane. Xwedê ji te razî bê rehmet bê bavê te. Tu her hebî. Hûn çi cih hev dane xwişko? Em xweyê hev in jî em jintiyê hev in jî. Em li Antalya bûn em hatine vê dê. Gundê me ava bû. Em hatin me li vê dê ewka xwe ew kir ev 23 salê me ye me divirine. Hûn vî gundê de. A. Gundê hev jî xweş e zaten. Xwedê ke hûn hatî hewe qenc kir hûn hatî. Ji Antalya xweştir em vê dê nadine bi Antalya. Vê dê xweştir e. Bêhna me li gundê xerîban a derkeve gundê me xweştir e. A wela wilo. Tu her hebî xwişka me, tu gelê sax bî. Em spasiya hewe û vê pêşwaziya hewe dikî hûn her dem xêr û xweşiyê de bî. Hûn ser çava hatin Xwedê ji te razî. Xwişka min tu jî gelê sax bî. Em spasiya te Xwedê ji we razî bê hatina we ser çavê me Xwedê ji we razî bê. Hûn her hebin înşallah. Sax bî spasiya te dikî. Çûm gund mala kalo mamû metê ku xalo Çûm gund mala kalo mamû metê ku xalo Buhar bû gul û giya çûm mehna ferxûmiya Buhar bû gul û giya Mivarên hêja û delal, dema em gund û bajarên Kurdistanê digerê, Ji heft salî heya heftî salî axaftin û nêrînên xwişk û birayên xwe em distînî, vêca va zarokên holî delal û camê ez ê ewilê navê we pirs bikim. Zelamê camê navê te bi xêr? Navê te çi bî? Bedirxan e. Mîrxan. Bedirxan. Bedirxan e? Eh, navê wî Bedirxan e. Wey Mîr Celal Bedirxan Latînî Kurdî nivîsî yekemîn Mîr Celal Bedirxan bî. Tu her hebî, tu çawanî tu baş î şila? Baş im. Wey lê tu xêr û silamet hatî zelamê camêr û baş. Navê te bi xêr? Okan Qeya. Okan. Navê qemerciyê min Okan bî. Deh sala Okan qemerciyê min ki te bîro min ew anî şî bi dijî ez ew govend û dîlan lê dabî daweta xwarziyê wî bî. Keçika dere navê te bi xêr? Arîn. Arîn. Ma mêvanên hêja û delal Arîn Mîrxan anî bîra me. Wey tu her hebî vêca Arîn tu çawa nî tu baş î? Ez baş im. Tu gelê sax bî. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş im. Tu hemû we let kenî? Xwe bikene. Welle Mîrad tu ya tiyatrocî tu çira hûlê dikenî? Navê te bi xêr? Rojger Qeya. Rojî? Rojger. Rojger. Rojger e, Arîn e. Navê te bi xêr? Kerem Kaya. Kerem. Keçika der navê te çi bî? Asmîn. Asmîn. Wey tu her hebî, tu gelê sax bî. Wela xwarzîgiya min jî navê Asmîn e. Tu her hebî. Navê te bi xêr? Eylem Kaya. Eylem, Asmîn, Arîn, va navê dewlemend û holê xweş. Hûn her hebî. Vêca nêv hewe do. Kî ji strana dibêje? Em pê te. Asmîn dibêje, Were, were vê dê. Tu here wê dest qurban o. Were bilo deng bij vêt. Tu here hêdîka hêdîka qurban ma tê bifirî. Tê bifirî baba ev hinde em nerehet e. Evî çi xwariye vê sibê? Eh. Ev hor e, ev pîskopat e. Erê yo, wela ev hor e. Navê wî çi bî? Evê hor. Rojger. Wala bo bo rojger e. Wala şêv jî digerê, roj jî digerê, îvo digerê. Hema her demê ew digerê. Tu her hebî rojger. Ez çavê te moçî dike. Bêje tu kî stranê ji me re bêjî? Kurdî. Kurdî dizanim. Tu çi dizanî bêjî? Tirkî zanim. Ez qeherî. Qesem navê Xwedê kim. Ez gelek qeherî. Hûlî hûn Kurdistanê de stranên şehrîvana kurdî bizanin, yên Zînê bizanin, yên Narînxanê bizanin, yên Sînemxanê bizanin, bes xwe fêrê kurdî bikin her dema. Temam. Hat bîra te. Ez. Mêvanên hêja Arên Elimî. Kerem ke. Keçika min sivîne hezkirina te kanî carek tenê wela tu sebebî Keçika min sivîne hezkirina te kanî carek min tu tenê wela tu sebebî Keçika min sivîne hezkirina te kanî carek min tu tenê wela tu sebebî. Wê tu her hebî tiştê di vê keçika min sêbînê de û era mixtar de heyî lê hê me çêzmî jî nekiriye. Pîrek wê min sêbîniye. Wey ne welye qey. Lema hemû her stranê min sêbînê dibîje. Min zanî elamet yê qiyametê vê stranê de heye lê min nigo ser rast kir. Hevjina wî ji min sêbînê ye lema hemû hat keçika min sêbînê dibîje. Ne onya jî te onya mal da jî ne welye qey. Onya jî hî stranê wî dewam in. Hema welê elim ye. Tu her hebî deng û dilê te sax be tu yek dijî bijî yan tu nabijî? Nabêjim. Ne we ye. Xwe bielimînin kurdî temam? Tamam. Ê de bila tu sax bî û spasiya te tu xatirê te. Xatirê te. Tu sax bî. Belê mêvanên hêja ni zarokên welî dewlemend û pîroz û camê axaftin û nêrînên wa me standin. Zimanê tirkî Cil û libasê me ye. Zimanê dayikê çerm û laşê me ye. Xwe fêrê kurdî bikin, kurdî biaxivin, kurdî binivîsin, kurdî strana bêjin. Hûn her hebî xatirê hewe. Xatirê we. Sax bê spas. Navê te bixê? Meyase ye. Xwişka Meyase halê te, keyfa te çi ye? Baş e heme got hûn baş bin ser çava hatê. Serê birayê xwe. Wala hem gundê hewe do geroyin, hevxwe holî rûken, holî dilxweş. Hêdî me navê em ji vî gundê biçe, ez derdê hewe nebîne. Ser çava hatin, bi xêr û silamet hatin, her zeman ji we re vekiriye. Tu xwe ji vî gundê yan tu gundê dî hatî? Na wala ji gundekî dî hatime. Tu ji kî gundê hatî? Ji ber Zêwî me, ji berê Zêwê hatime. Berê Zêwê? Dûrî vê de yan nêzîkî vê de? Na wala nêzîk e 20 deqekeke wilo ye. Ê nexwe tu zîde bêya malbatê bikî tê cih de biçî re xweza. Ne wele? Belê wala. Gundê hewe ava ye yan xirabî ye? Wala xirabû ye zehf tê de nînin. Hinek yaşlî tê de hene ne gelek in dîsê me. Wey min yaşlî. Tu her hebî. Tu gelê sax bî. Xwedê silamet. Xwedê Ji ve çend sal e tu vî gundê de jiyan dikî? Ev 15 sal ez hatime vî gundî wala. Wala 15. Roja te çawa dimeşê? Xweş, nexweş? Elhamdulillah şikir ji Xwedê re baş e. Îdare îdara dinyayê halê me. Tu çi kar û bar kir? Te îro çi kar û bar kir? Îro te çi kir? Wala min tiştek jî nekir. Îşê malê ye. Firax in, dere, xwarin e wilo yê ma mê çi kim. Roja te nizaniye îro dengê botan jî yê bibim mêvanê te. Na wala min nizanî bi ser çava hatin. Tu her hebî ez derdê mixtarê hewe nebînim. Mixtarê hewe telefon da me got lazim e tu bernameyê vê de çêkî. Me jî got her demê bernama derdor heval Dewrîm Demir çêdikir ew niho bûye şaredariyê bajarê mezin yê Mêrdînê û ew ê jî gotibî min rojê were Mêrdînê bernameyên Mêrdînê çêke û dema mixtarê delal jî li min gera Min got qesem navê Xwedê, min got hevalên xwe yên qe me ecemê biçî bajarê Mêrdînê çêkî, nev jî hemû ele Şirnexê, em nehetikî va kûlana. Dara xebera tê ser çava hatin. Tu her hebî, tu gelê sax bî. Ser çava hatin înşallah her zeman derî vekiriye ji we re her dever. Tu sax bî û tu bimînî xêrê xweşiyê de û xatirê te xweş Hatin û xurbê ser çava hatin. Sax bî. Dayika hêja tu çawan î, tu baş î, halê te çi ye? Tu jî bi xêr hatî yadê. Baş in wala canê. Navê te bi xêr dayika min? Navê min Zînet a. Zînet. Wê tu her hebî xwişka Zînet. Tu ji vî gundê an tu gundê dî hatî tu xwe bi dî nas kirin? Ez ji vî gundî me. Tu ji vê dê yî. Wê tu her hebî xwişka min. Roja te çawa dimeşê? Xweş, nexweş? Baş e xweş dimeşê heta niha xweş çû. Bila Xwedê silametiyê bide. Gundê hewe jî gel gelek xweş e. Gundê me ewil xweş bû vêga nexweş bû vê bera cê ew kir gundê me nexweş bû. Vê de vê avê nexweş kir. Vê avê nexweş kir. Rast e. Milkê me ber av bû em vejib kirin. Hev berê çi û çi diçanda vê gundê de? Me hemû tişt çand me fasolî. Navên we tu bijî. Me fasolî diçandên, me birinc diçandên, me kuncî diçandên, me kundir diçandên, me bacan diçandên, bîber diçandên. Hemî tiştê ber av me diçandin. Belê. Tirhê me hebû, me bi ereba tir difirot. Ê hemî jî ji destê me kirin. Hemî çûwa ye. Erê wela hemî jî çûwa me beş kirin. Belê rast e. De Xwedê silametiyê bide. Tu her hebî, tu gelê sax bî. Her hebî. Xwedê serê me kêm neke înşellah. Û roja te çawa dimeşe? Xweş, nexweş? Û ne xweş diçe heta niha me em ew bûne ve em pîr bûn êdî em nexweş in êdî na êdî nexweş e ji vir pê den me. Xwedê Teala dayika min te ji qedemo neke. Xwedê silametiyê bide te. Çi însanê nexweş Xwedê silametiyê bide ke. Tu her hebî dayika min. Tu gelê sax bî xatirê te. Ji te razî bê û xir bê ji we re cî hûn jî ser çava hatin. Xwedê silametê bidê we jî yan. Sax bê spasî te. Li diradê ceng û halan e xaltîkê zenfem malan e Li diradê ceng û halan e xaltîkê zenfem malan e Lê bin xetê şer giran e bin xetê şer giran e Lê bin xetê şer giran e bin xetê şer giran e Xalo sîngdayê. Mivanên hêja hîjî em gundê miştê ne em digerên. Keçiko derê navê te çi bî? Rûmeysa Qeya. Rûmeysa wey tu her hebî Rûmeysa. Kulîlgê xwe ro. Tu va kulîlga nadî mi? Tê bidî min va kulîlga? Wey tu her hebî ez ê va kulîlgê he bibe Cizîra Botan axa Mem û Zîn ji keçê xwe bêyîtan re. Ez ê bijî ev gundê miştê girêdayê Kerboran rêtiye ji te re bêrîtan temam? Tamam. Bila hevala bêtan re eve bêtan eve hevalê vê dê me ji te re dît hovînê deme ez te bînê vê dê bigerê eve keçiko delal vê dê hêviya te ye baş e? Wey tu her hebî ez ê bêtanê bîninê te bila. Tamam. Eh tu her hebî tu gelê sax bî. Navê te bi xêr? Navê te çi? Şohret. Şohret e û maşallah ji Xwedê re ji xwe kofiya şohretê şohret e. Ew jî holê kulîlgên kesk û sozayê danî ser serê xwe û ser çava xêr û silamet ji bajarê Mêrsînê hatiye gundê Hêja û Delal. Tu Mêrsînê dimînî ne waya? Erê. Tu her hebî. Vê de xweştir e an Mêrsînê? Vê de re. Bi Xwedê vê de cinet e. Bi me re niyekî çûyî seba tehtên he Hûlî çiya digerê, me got hev çiyê ke ma tê bifirî, ma tê hewa re biçî, wey tu xêr û silamet ji Mêrsînê hatî vêdê. Tu eve çend roj e here? Yek heywa. Ne, meh ye. Wey tu her hebî û tu ser çava hatî. Hêdî neçe wêdê, baş e? Baş e. Hevala hêja jî hêdî ji bajarê metropola Eve hatiye bajarê Axa, Bab û Kala Kurdistana Rengîn gundê Miştê girêdayê Kerboran bajarê Mêrdîna Rengîn. Tu her hebî û tu her dem bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Sax bî spas. Vê temaşevanê jî em dengê Botan gundê Miştê Girêdayê Kerboran bajarê Mêrdîna Rengîn em vê carê jî hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em ê vanê malê hene. Silam û rêşa re xatirê hewe. Şekerin.